Bazneya Sifêra ku ji Til Eranê Kurdek di hilbijartinên Encûmena Gel Perlemana Sûriyê de serkeft. Ev serkeftin di meha Cotmehê de bû. Îca ez ê îro hevpeyvîneke kurt li gel birêz Omer Xerîbo, perlemantarê Kurd ji Bazneya Sifêra ser bi Dêrhafra Helebê encam bidin. Em ê bizanibin ka projeya wî çi ye, karê wî çi ye û rewşa Kurdan li Til Erenê bi taybetî û Sifêra çawa ye? Ji Helebê mêvanê min e. Kak Omer dembaş, tu gelekî bi xêr hatî. Dembaş, dembaş bi xêr be. Her çiqasî dereng jî ketiye, lê pîroz be serkeftina te di hilbijartinên Perlemana Sûriyê de. Sax bî, sax bî Rebî, kemna xêr be. Kengî civîna yekem ya perlemanê tê kirin? Gerek in hanî nîzîng be. Yanî dibêjin hey Hizêrane de ye ema bêlî hên ne bêlî ye. Aha yanî her di meha Hizêranê de ye yekem rûniştina perlemanê. Erê. Îca çi di hizra te de ye, çi di fikra te de ye bo yekem rûniştina perlemanê tu weke perlemantarekî kurd te çi hazirî kirine? Wellahî yanî vê yeke ino miletî me we gîdî mersûmî dewseya vey reîsî Sûriye. Fe em dixwazin ve tişte tekne destûr yanî bikine tewsîq destûr de çêkin ino destûr de be û vey dido ino hukmî Be'es de Kurdî me ew miletî me pir zulm dîn. Û zulmeke dîn, ez dibêjim zulmeke mumenhec dîn ji dewlet te diddî wana eya me Be'es û eya me Esed. Fe em dixwazin hanî ve ve zulme li miletê xwe rakin û dixwazin binê bijinî waqe li iqtisadî vê milete em çêkin hês ino pir yanî pêş kevin miletê me. Yani xetrana deyn dikir ba me bajarê Efrîn e bajareke pir şêrîn e. Coğrafî xe pir şêrîn e, venê xe pir rind e. Ema îhtîmamê dewletê pê tune bû. Meşerî iqtisadiyê, meşerî tenmewiyê tê tune bû. Fe em dixwazin hanî yanî alî berlemen bi îtîbar em îşî me tele muwazenê amê li cumhuriyê heye. Fe em dixwazin muwazenê amê de yanî bînî dext bikin. Nîqaş bikin ino muwazenê amê em nîzîng bikin. No miletê me yanî tê de meşerî hebin em heqê ve miletê bê yanî û vegerin yanî bînî bînî bere em têkevine wezenê bi quwê û meşeriyê wana pir be. Aha, te behsa du tiştan kir. Yek jê mersûma sêzdan ya Serokê Qonaxa Veguhêziya Sûriyê Ehmed Şer'a û ya din jî aliyê aborî yê iqtisadî. Îca bo mersûma sêzdan hûn ê kar bikin ku Weke nimûne zimanê kurdî bibe zimanekî fermî di destûra Sûriyê de. Yanî ev di projeya we de ye, di plana we de ye? Erê. Ba me yanî min qala du tişta kir. Em bêjin du xet be. Xetê pêşê xetê bêjî siyasî îctîmaî. Xetê du xetê iqtisadî. Fe nezarê me de nihanî vene pir muhim e. Em nihanî yanî bînî dibêjinî em nihanî tesîsê cumhuriyeke nine Sûriyê de. Fe destûrî xeyne, muesesatî xeyne. Fe em dixwazin yanî nistesmir min jî nistesmir ve wexet yanî ino em bisebtînin destûr de leano nihanî mersûm cumhurî ye. Û zanî yanî mersûmî cumhurî nebînî qî destûr de sebte. Mersûm cumhurî yimkin mesûneke mersûmeke cumhurî dîn were îptal bike ew ey tişt bike. Ema wextî yanî mersûm cumhurî hebe ev destûr hebe Destûr êna demeke dirêj dirêj e û musebet be destûrî yen û hêdma qanûn qawanîn ew teşrîat qanûnî uxra dû ve me dû destûr derdikeve yanî. Baş e. Wekî din di navbera we de yanî hûn neh perlemantarên Kurd in heta niha ku di hilbijartinan de hûn serketine. Di navbera we de tensîq, hemahengî heye? Wellahî urtî me urtî berlemanî Efrîne erê heye. Baba pir civîn tev dûr diştin ve wexte de. Yanî me hey diha yanî vine bû heta nihanî em tev de rûniştin, me tev de deng kir. Em pir nîzînge hevin. Yanî efkara de me be de pir nîzînge hevin. Em dixwazin yanî berlemanî veynê vey ji Qamişlo, ji Heseke, ji Kobanî derketinî em şî tewana rûnin. Te me rûnin, em deng kin, em dikarin bibine yanî kutleke qewt. Em dikarin pir tişta parlamenda çêkin te lev. Aha yanî tu û her sî parlamentarê Efrînê li ser wê hûn rêk ketine bibin kutleyek, fraksyonek. We peywendî bi parlamentarê aliyê Cizîrê û Kobanê kiriye ya heta niha ev peywendî û tewasil çênebûye? Na hên çênebûye maalesef. Wisa em dixwazin yanî çêbe. Yanî em dikarin wextê her neşa me te lehev em dikarin te lehev yani pir tişta te lehev de bikin. Baş e. Tu bi xwe xelkê Til Eren e. Erê. Bêguman xelkê dibe ku yê Sifêra, Dêrhafir û Helebê û heta Efrînê birêz Umer Xerîbo nas bikin. Lê ji bo ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên li Cizîrê û Kobanê jî zêdetir te nas bikin, bi kurtasî jî eger tu xwe bidî naskirin, piştre pirsyarê min li ser Til Eren heye. Temam, ez navê min Omer Xerîbo ye, ez ji gundê Til Erane me. Gundê Til Erane nêzîngî Heleb e, dor 20 kîlometr şerqî Heleb e. Ez yanî ba min ji Cemîa Dimeşq Kulî Şerîa xericî du wene ez şixulî munezemet de. Pir munezemet însanî de şixulîm Şimal Sûriye, Şimal Xerb, Şimal Şerq Sûriye, Heseke, Qamişlî, Reqe, Ezaz, Idlib ve mantiqekî de şixulîm. Ez yanî berlemantî bûm ji Til Erane ema dayra întixabî yê me Sifîre û Dêrhafir bû. Yanî hejmarê wana 500,000 bû. Ez Kurd im ji Til Erane û gundê me gundeke hêlekî me em bijin yanî em gundin cêwî hev in. Til Erane û Til Hasle fe mureşehê Kurd bûm ber mintiqe de ema yanî vê hejmarî mezin em bijin dor em 70,000 bûn yanî ke bijî hejmarî Til Erane û Til Hasle ema hejmarî vê întixabet dor 500,000 bû welakin elhemdulillah yanî Tarîxê me re heye, sum'etê me re heye eno me ve întixabat da vexar. Te got hejmara Kurdan li Til Eren û Til Hasilê 70,000 Kurd in? Erê. Ev hemû jî li sfêra li sfêra bi xwe Kurd hene ji xeynî van her du gundan? Gundê em ê mezin Til Eran e. Til Eran e nihanî dor 50,000 e. Û yanî ji ber 50,000î serî serî 95 Kurd in. Û gundê hêlê me Til Hasle ye dor 20,000 heye. Ew jî gundê yanî serî serî 95 ji wana Kurd in. Ama gundne biçûk hene, dor me gundê biçûk hene, cem cer bicin Kubara, Bilat, Tel Elem ew jî kî Kurd in. Ema we gunda yanî bêtirî wana zimanê xwe zimanê erebî deyn dikin. Em til eran û til hesle na me zimanê xwe kurdî hên girtiye. Em nav hev de re de mala de em kurdî deyn dikin. Îca ji bo ji bo te behsa xaleke giring kir ji bo parastina zimanê kurdî yanî heta niha her du gund Til Hasir û Til Eren bi kurdî diaxivin we parastiye ev yek. Ji bo ku kurdên din yên ku niha zimanê xwe ji bîr kirine Ji bo ku ew jî car din hînî zimanê kurdî bibin, fêr bibin. Te proje hene li perlemanê tu pêşkêş bikî? Wellahî ba me yanî bînî bijinî tefrîatî mersûmî dewseya manî zimanê kurdî. Em dixwazin winhanî Rodaw da ed dengê xwe dibijime miletê gî vey cemîyetî seqafîye ew fikrîye vey Kurdistan de, Erbîl de, derve de em yanî gundî me pir dixwaze em bînî va merkez seqafî vekin no manî zimanê kurdî, manî tarîxê kurdî, manî folklorê kurdî em dixwazin pir pêşxînin. Me'elesef yanî ba me Til Eran de heta niha tune ye. Yanî em dixwazin pêşxînin û ba me nihanî yanî bînî bijinî yanî البيئة قابلة انه وري مثلا جمعيات وري Lê ji bo xwendina li dibistanan li medresan daxwazî heye li cem xelkê ku bi zimanê xwe yê Kurdî bixwînin? Tim heye yani mara yani tim dije yani her wexte de heye û milet dixwaze yani en bîn hanê me gotî em du gundin me zimanê xwe girt Bûye yanî em verke 150 bêtir 150 salî ve her di gunda de ne. Heta nîn heta niha nî me zimanê xwe girt. Siba wextî. Wextê bîn dibijîn tesîs ew mesesê hebe eno dikanî zimanê kurdî bixûnî dikanî zimanê kurdî yanî yazêkê fe we yanî otomatîkî em bîn dibijinê we zimanê kurdî pêş keve. Ema mişkilên hanî ba me yanî bîn dibijinê Hukmê Be'es da eno dewlet dijî dewlet dudê te bû nitka nikan bo te pêş xista ve tişta. Hanî dewlet tel te ye dewlet da'me te re nihan dikanî pêşxînî me'seseke kamil sewan yanî bijî minhac dirasî me minhac dirasî ew ey meahid uxra yanî. Baş e. Bi giştî ji xeynî zimanê kurdî daxwaziya serekî ya xelkê Til Eran û Til Hasilê çi ye kurdê me li wê derê? Daxwaziya wan ya serekî çi ye û çi ye ew pirsgirêk û kêşe, muşkîleyên serekî yên ku wan heye? Wellahî me'el-esef yanî ba me bajarî me yanî muhmel bû. Enhanî ba me waqe binivînî waqe xedemet pir gerek e bajarê me de. Ez bi xwe dik me enî Til Eran Til Hasile û gundî dor we ne. Fe em pir dixwazin ino xedemet pêşxînin. Lano ba me enî pir wedaek yanî bûye 20 sal, 30 sal hogî ne re rind çêkirin ne meselen xedemet esasî hebû. Fe bajarê me pir bihacê ve tişta ye. Baş e. Û te proje hene bo vê yekê ku tu pêşkêş bikî li perlemanê? Wellahî em bîne me te re gotî yanî semtî muwazenê fe em dixwazin li muwazenê de erê em teknîkê yanî ba me rûniştinek hebû tele muhafizê Heleb fe min gotekê yanî bajarî me xêncî bajarî veyî şemalî Heleb e. Bajarî şemalî Heleb, Ezaz, Efrîn vene wed'ê xwe ji me çêtir e. Baş e fe em dixwazin Bajarî Tel Erane, Tel Hasle û Sfîre mintiqegî û gundê dorme em pir pêşxîne. Ba me heta hanîn ba me misteşfa tune. Misteşfeke xasa biçûk e, misteşfeke am tune. Pir yanî xedemet esasî ye û ihtiyacet esasî ba me me'elesef tune. Fe em dixwazin yanî muwazenê de him tele muhafaza ew tele yanî emanê amê rîasê ew muwazenî cumhuriyê 2026 û 2027 em vetite pêşxînin. Gelekî spasiya te dikim hêviya serkeftinê ji te re dixwazim birêz Omer Xerîbo perlemantarê Kurd ji bazneya Sfêra û Dêrhafirê ji Helebê tu mêvanê min bûyî. Gelek spas.